Belê temaşevanan hêja bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em mêvanên mala we ne. Îro em li ku ne? Em li bajara Rihayê ne. Ew qes germ e, dîsa me berê xwe daye gundan e. Em li gundê Qurucê yê girêdayî navçeya Hewakê ne. Em meraq dikin li vî gundî jiyan li bin vê germê çawa berdewam dike. Heger hûn jî meraq dikin, werin em bi hev re berê xwe bidin nava gund, li vir kî heye, kî tune, çi dikin, çi nakin, em bi hev re bibînin. Kerem kin em herin. Merheba, me got em ji te re bê merheba. Serçava û xêr hatin. Nav xêre dibî, navê te xêr? Navê min Zibêde. Ha Zibêde, xwenga Zibêde. Min dît ku ha jinek rihayî, rûyê te urfayî, tam jineke rihayeyî min got. Ez hinekî şor bikim, min got em rûnîn hinek şor bikin. Ser sera, ez pir hez. Tu kî yî? Ez te nas dikim, tu çi dikî, tu kî yî? Ez va gunda berê dest bavê min dabû. Ez zatanê aslê me kurmanc e. Em etmanî ne. Zemanî zemana bavê min li vir bû, viraşên bû. Ez wanî pir çûk bûm, ez li vir bûm. Ez hinekî mezin bûm, bavê min va gunda da evê xwe, xwarzê xwe bi xwe çû gundeyê din. Gundê bavê min dutibûn. A ji wê hawî gore em yanê sed salî berî niha bavê min diçû bajêr jî. Em hem diçûne bajêr hem dihatine gund. Ez bajarê xwe jî li ber dilê min pir şîrin e. Gundê min jî pir şîrin e. Zimanê dayika min jî pir şîrin e. Bi navê wê bangkirinê hîn bîra min dê. Diya min rehmetî bûye. Rehmet li tirba bavê dê we giya be hazir e. Yanê em Ku de darim jî, ku de têm jî ez tim û tim kurmanciya xwe xurûr dûmîş dikim. Ez jê hez dikim. Ez jinê kurmanca hez dikim. Urf û edeta wan hez dikim. Misafir perwarlixana wan hez dikim. Kurmanc yanê em bi xwe wirgoyîn ne ku niha eger mala me de kîlok pirinc jî hebe riz em naxwin. Em vedişêrin dibê mîvanê delal were em e bira mîvanê me bixwe. Mîvan li cem me pirî ezîz in. Mala we ava. Me ew germahiya dît. Gava ku em ketin nava vî gundî ew germahiya ku diden mêvanan wekî yanî hemû Kurdistanê, hemû gundê me Kurdistanê bi vê şeklê ne. Lê li vir Tu dibêjî ku mesela ez li vir bûm ji dayika xwe te tiştek got, te got ku min urf û edata xwe ez çûm ku derê min bi xwe re bir. Te got yanî tu ev tu çima ez bêjim tu ji urf û edata xwe ewqas hez dikî? Ez pir hez dikim. Eynî li bajêr jî yanî duruma me jî xweş e, giyam di sîtê bîrinci dane jî. Lê gundî tiştekî dîn e. Hama Guva gundê bavê Meriya, kalê Meriya, topraxa Meriya, ne Antalya wirganiye, ne Almanya wirganiye, ne derek wirganiye. Va herriya hane pîs, xalîşka bi min gore pirî şîrin e. Ez hez dikim. Zimanê kurdî hez dikim. Ez ji eşîra mala bavê xwe mîvandarî hez dikim. Eşîra Etman eşîreke mezin e, ne xirab in, nandayî ne. Em hez dikin yanî. Mala te ava me tu girtî me tu girtî mala te ava gelek spas. Ez jî spas dikim. Xatirê te. Ser çava ser sera Xwedê îşallah dewam bike va zimanê me kurdî tew yox neke. Înşallah. Em bi zimanê xwe ser serbilind bibin. Ez pir hez dikim. Ez darme Bêşyildizê Antalya jî ez zimanê xwe behsa xwe dikim. Mala te ava, mala te ava. Gelek spas. Spas ser çava ser sera. Çaxa te xêr. Xêr selametî. Ez te nas kim navê te çi ye? Navê min Mislum Arslan. Mislum, kekê Mislum. Navê gundê we çi bû? Navê gundê me Qurinc e, Kesmetaş. Qurinc e, Qurinc, kurmancî. Qurinc e, bi tirkî Kesmetaş e. We got ev gundan atmî ye? Te basek bas kir qe he. Erê. Me re girtîbû te got em atmî ne. Atmanî ne. Ev atmî yek ku li aliyê Meletî, Mereş hemû yek in. Li Gîderê hene. Li Meletê hene, li Diyarbakirê hene, li Batmanê hene, Sêrtê hene, Bayqanê hene. Ez diçim ku de got heqîqî atmî a min. Tu ji min tu ji min bipirsî heqîqî atman a min. Gund hindik ê me gundê me li vir pir in. Çend gund in li vir? Ê min ez ser kan bihesibînim van gundo. Gund pir ne yani. Zêde ne ser bîsta re ne. Erê ser bîsta re ne. Ê li gund ev gundekî pir germ e. Yan ruha pir germ e. Pir germ e em hû bûne germê yaniz. Ama îsal jî hinekî zêde germ e îsal. Hûn çawa li ber xwe didin ji ve germê ya? Ê em mecbûr in em hû bûne germê ye. Em em sermê damîş nibin ama em germê damîş dibin. Ê em niha li nava baxçeyekî ne ev ê merivê we ne yan cîranê we ne. Pizmayê me ne. Li vir çi diçînin? Mesela li der dora me tijî her tiştekî heye. Baxçeyê xwe de niha li mal de îşte îsot çandine, îşte ava min erşe mêwe, ava fireng in. Her tiştek jî tijî tijî girtiye yanî ha bereketa wan heye. Erê ewî. Îsot hene yê te jî hene baxçe? Na ê min min neçand. Hewşê ê bi hinekî ew e av jî tune bû. Li vir av tune her kes dibe av tune. Li vir av heye hinekî. Li vir av yê male ya male ye. Male ye vir. Li berê derê bîre yan kanî heye bîr heye. Na berê kanî tune bîr e. Bîr e û navê lê dixin sondaj falan lê. Lê xime variya ez lê vê sondajî me. Çiko fistiqê me gî eşk bûn. Sondaj hûn lêxin hema avê derkeve dernakeve. Avê derdikeve gerek ev bin 20 hema bin 200 xin 250 ava me derdikeve. Kûr lêxe ye derkeve. Lêxî derdikeve. Ê tu çi diçînî tu çi diçinî zarokê te hene tu bi çi yanî dewara xwe dikî geçima xwe. Ê me fistiq in. Ya malê te ya te fistiq tene. Şoş ku ji bo bi kalê me de ji me re maye. Tu tim li vî gundî? Ez vî gundî me em zivistanê darime Rihayê. Ha tu ya tu dîsa dûr narê tu diçê Rihayê. Em tên tên a malê me û Rihayê zatin 15 deqe ne. Em fistiqa diçînî fistiq îsal baran tune û berf tune û eşk bûn. Min carê av da. Min carê av da avê lê feyda nekir. Av eger ki fistiqan av nebe Heral qet na tiştek jê dar nake. Aslında fıstık avê hez nakin. Îsal em bên bakur. Bakurek hat heftakê hat dar iş kir. Erê boya kur em jî ez zanim. Erdê de neyşt. Îca ku dar bi xwe teqet kir biçiya îca ê ku av dayî teqiyan bi xwe xwe. Ê ma ê me av tune bû ê me hinekî dereng teqiyan. Teqiyan ema me jê tirsiyê. Yanê hin li ser hene dîsa qet tişt nema. Boş in. Mîn başax em dê başax. Ê zivistanê hûn li vî gundî çi dikin? Me yek li gundê min te got zivistanê diçim Rihayê. Tu berê li gund dimayî yanî çend sal berê? Em zorî re zor li xwe em di gund de mezin bûn. Em vî gundî de bûn vî gundî de mezin bûn. Yan ez ka zewicî me çûme Eyntabê deh 15 sal Eyntabê mam. Ez car di vegeriyam hatim. Te her tim emrê xwe li gund derbas kirî li gava ku tu zarok bû. Mesela ferqa berê ya hîn niha çi bû? Berê hîn xweş bû. Berê çi tê bîra te we çi dikir yanî li malan li odan tu kom dibûn çîrok digotin. Ode hebû me çîrok digotin dûr em diçûne odê me kumgustik dilîst. Gustî bi gora çêdikin hefta yekî jî destmalekê dikine nav û me we dilîst. Çend kes lazim e ku wê bilîzin? Ê we mesela ku çend kes hebin deh merî dibin du merî çar merî dibin me em dibine du terefa. Kûsik te got navê lîstokê çi? Eywan. Em em hinek fîncanan dilîzin. Em me gora çêkirin. Em bin kumgusîr. Ha, me pê ji xwe re kire lîstok û pê Me lîstok me ya destegula me hebû. Destegul jî ku te yek bi 25 û yek bi 50 bû. Zanî yek te kava 75 jî bikira. Ku te got ava 75 ku te de dekete 75 sayê qarşî diçewitîn. Erê. A weka me ber hevde da ê pê wat hema hema destê sibê jî dibû yanê. Lîstokeke ya zarokan bû mezin mezin a mezin a bû. Ha mezin a mezin a bû erê. Erê. Ê emrek wê xweş derbas bi li gundê we. Xwedê ji we razî be. Em kirin mêvan. Erê. Abla me got çaxa te xêr. Quwet be ji te re. Selametê, xêr selametê. Navê te xêr. Navê te çi ye? Xêriye. Xêriye. Abla Xêriye tu çi dikî li vir ev çi ye? Îsot e. Îsot em di nava baxçeyekî çi qas xweş dane. He yê xweş e. Û ji van îsota çi çê dikin? Em dikine reçel, em dikine îsotê pûl bîberê. Reçel çawa reçel? Reçel tiştekî şîrîn nîne? Na, tûj e acı. Reçel. Erê. He. Yani ew sa vekî sen birmîse. Na ez nizanim çawa çê dikin. Wî hela rûnê qizê rawarê kir reçelê me îsota. Ez ê paşê mezekim çi ye. Ê tamam em Tu çawa çê dikî tu basa wê bike. Em dişkînin dikutin em ji hev vedikin toximê wî dadiweşînin. Em dû re dimil makînê dixin. Em tînin ber temsî didin. Iş dikin, em dikine kulpika radikin, em dixwin. Li ber tavê hûn hişk dikin? Ber rûyê. Li ber rûyê. Erê em ber rûyê iş dikin. Em dikine pera. Vê gav Qirmiz ku sor dibin ha. Tamam. Ew xelkê hin dibên salçe ji yanî salçe he. Ha hûn dibên riçel ji wê re. Erê em dibên him reçel him salçe. Em tu pir dike deng. Hûn çima hûn wê dikin çi? Nav wê reçelê hûn dikin. Em dixwin em hêka dikine nav diqewirînin. Newîl min dinêrî em dixwin em hêka dikine navê ji te zar jê hez dike dixwin em dikine nên dikin em dikine qatme. Li taştê dixwin yanî? Erê em taştê dixwin her wextê yanî ê ku jê hez dike her wextê xwe re dixwe û taştê de yanî ê pirê dixwin. Wekî din yan baxçe heye li vir min dît baxçe we heye di nav baxçe de her tiştek heye firengî heye domates heye. Encûr heye xitî heye bame heye. Hûn tirşiya jî çê dikin turşi? Erê em dikine xitiya dikine turşi. Di nava turşiya we de hûn çi mesela zêde çi di nav de heye? Xite tenê heye yani? Na. Em berê wanî xitiya dadigirin wextê turşiyê mesela xitî tinin. Em berê xitiya da xwe avê xwe de dadigirin dikine kulpikan. Em dû re wextê ku em tirşiyê dadirin li hanê xitiyê encûrê sûxe xiyarê hûrik in wanê pirçiklin e. A gizêr in, gizêrê zer in, ê mor in. A ê pirê em li hanê dikin ya xitiya dikin ê îşte ev ava tişt miştê wanî em dikin ê kî. Qarnibihar erê vî ji kire tirşika tirşiya kulpikê wanî em dadigirin. Çend di çend mehan de ew çêdibe? Cuda dibe. Heftakê bimîne em dixwin. Erê heftakê em ser digirin û dû re vedikin dixwin. Erê heta biharê mesela heta meha adarê tê li ber xwe dide xera nabe? Erê na. Ku tu dizgûn dagirî a leymûn diziyê dikinê xwê dikinê kê a goreyê wê qizê de bes e. Xweş her hemû tu çêdikî bes e. Erê. Em ki qozê firenga dikinê kê. Erê ku çi ji xwe re merî hez bike. Erê. Jinê kurmanc tiştê xweş çêdikin, rûdinî li malê çêdikin. Ê erê wa ya ye. Ê temam mala te ava ji te re quwet be, noxşîcanê te be, afiyet be. Xwedê ji te razî be. Xalo me got merheba. Merheba, hûn ser çavan hatin. Ser çav nêşin. Xalo me îro berê xwe da gundê wê em hatin me got em li gund hem gund nas bikin, em gund bibînin û em we bibînin, we nas kin. Ez di serî de te nas kim navê te çi ye? Navê min Xelîl Arslan e. Ez ji bajarê Rihayê navça Hewagê li gundê Qurincê. Ezmanê me hanî kurdî Qurinc bû niha bûye Kesmetaş e. Îsot yê Rihayê ne, çî köfte ya Rihayê ye, fistiq yê Rihayê ne lê dîlokê ji xwe re girtine dibî yê me ne tu dibî. Her yekî gotiye ê min e, ew gotiye ê min e, ew ji ber hev direvînin. Em ê ji we re patente wê çêkin bînin ya we ye. Wekî din niha jiyan çawa dewam dike li vir? Hûn li vir çi diçinin, hûn çi diçinin? Di serî de tiştek din bipirsim pir germ e. Hûn li germê çawa li ber xwe didin? Ez di serî de vê bipirsim. Germ hîsal bêhûde bî germ e. Hîsal mehr zata patleme kê mercê pir in. Ji dest germê. Û jiyana me niha jî li vê derê fistiq e. Wek din nediçe. Fistiq jî îro zata baran tune bûn. Rehm neketin. Fistiq jî eşk dibine. Dewlet jî li me nanêriye. Dibê çi ew ji xwe li çiyê yetişmiştî bîye. Halbû ku Bakan, Cumhurbaşkanı her kêk va kelîma gotiye hele werin li şûnê bibînin. Hele ka va avê dixwaziye an naxwaziye. Salê şûnê baran nebaye. Allah etmesin, Xwedê neke, Xwedê neke hîsa jî baran nebare zata milet şikiya. Dar gî here. Çend mal hene li gund? Em li vê derê dorê 20 mal in. Zivistanî jî ew malina li vir dimînin? Em hema hema pênc şeş heb dimînin. Yê din em mayî darine Rihayê. Jiyana xwe li wira dikin. Xalo te berê te got min qemyon dajî te karê karek dînî jî dikirî ji bilî gundiyanê. Tenê te rêşberî nakiriye. Ji beriya vê Em rabû çûne Entabê. Eva 14 sal wanî bûne em hatine gêrî vegeriyan. Ha li Entabê min kamyoncilixî dikir. Piştê kamyoncilixî doksanê de min başemîşe diwara kir. Diwar ustasi me. Erê. Û ji wî şûnda îca tabî özlem, hesretlik, ciyê tu lê bûyî, dayîk bûyî. Û ew Özlema ez çekmiş kir ez anîme vê derê. Xaltiya xweşik, me got çaxa te xêr. Xêr silama ser sera ser çava. Ser çavê te nêşin. Ez te nas kim xaltî navê te çi ye? Navê min Sidîqe ye. Xaltiya Sidîqe tu çi dikî li vî gundî tu te bastin daye dest xwe tu ji xwe re digerî tu çi dikî tu çi nakî basa wê bike ji min re hinekî. Ê behsa wê ji te me hatina gund me dewar mewar xwe dikir. Tu her tim li vir bû tu yanî carna tu çêtî? Na li Eyntabê bû me jî. Û Ekî jî xwend xwend ew jê re tu got feto de xwendiye zîlve de. Wî jî got mer qirêdî bikişin dewêr bistînem yan ga bistînem. Û jî hatime va 36 sal in me heywan xwedî dikir. He çiqas xweş ew kurê te ye lakê te ye? Akîf erê. Akîf kurê te ye. Erê. Û em li biçin gundê xwe ji xwe re dewar xwedî bikin. Erê. Û îja em hatin du roj jî got tenê yonliz me û ortaxê xwe got nika me şopê pêz viz me ew me rawîja jî çû qatmîşa partiyê bû du sal e. Erê. Û ecîrmeg e necîrmeg ez fazla jî nizanim. Encûmen e. He. Awir got ev jî dara ez ji tenê di hundir de dimê. Erê kurê te li partiyê encûman e lê heywan meywan standin ji xwe re. Na, yê herekî kî lê çavka avê bide yên bide, tî bir. Ez nikarim. Erê, tî zor e. He. Xaltî, wexta ku tu yê ciwan te li çî kar dikir? Te çî îş dikir? Zarokê te çend in? Te çend zarok mezin kirin? Zarokê min şeş in. Heft bû. Yekê min sax bî. Yekê min erebê lê xist mir heft salî bû. Xwedî rame xwe lê bike. Û dora mêrik ji ba 27 sal mêrik jî miriye. 27 sal mêrik miriye. Erê. Ê tu tenê mayî zaroka te mezin mezin kir. Zaroka min min mezin kir. Zarokê min gî hûr bû. Akîf nediçû mektebê. Ê çiqas zametiya we çi bû xaltî? Mesela zmêre te mir te zaroka ve mayî. Te ew zarok çawa te meze kirin, te çir dikir, te çir nakir? Mêrik hebû. Erê. Boylixa mêrik işte xezûrê min de hinek erd dest me ket. Û me gê çima xwe bû wî kir heya rêya hîro. Erê. Awir got. Hîn ka tu çi dikî? Jûnê te diêşin, te çima ev Jûniya min emeliyat kir min, min got ez rind bibim. Ayîja jî dariyê rihet nabîye. Deh sal min emeliyat kiriye. Dîsa jî rihet nebû. Na, dêşî ye. He, dêşî ye. Erê. Ê tu rûyê xwe çawa derbas dikî? Niha tî mesel tu diçê cîranan, tu li derve digerî. Wele norme dereke, wirga binî xênda me. Norme cem kesî. Na got ke min got xwişka min were, ew jî meriya min yê xwe, ez jî em bi hev re bûne xwişke. Min got were em bibine şênayî, got temam ez têm. Ê te baş kiriye. Mala mala te ava me tu sekinandî. Na ez Xwedê pêxember ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Me got merheba. Merheba serçava. Serçav nêşin. Ez te nas bikim navê te çi ye? Navê min Mehmûd e. Keke Mehmûd tu ji gundê Qolincê ev der Qolinc Qonc e. Çi ku navê navê vê gundê çi ye? Navê gundê me Qurinc e. Qurinc e. Erê. Erê tu ji Qurincê? Ez ji Qurincê Xwedê em li vir dan em hena li vir in. Erê. Û wellehî ji bav û kala de em li vir in. Bavê min digot ku min va gunda dî şeş mal bûn. Siftê şeş mal bîne. Şeş mal bûn, got em şeş mal bûn. A niha bûye 300 mal e. Ha niha min ê bipirsiya 300 mal. Niha bûye 300 mal e. Îcar pir aîle teve hev bûn. A wanî işte karê berê zor bû, cefa bû. Erê tê hîn niha te pî badayî ne ji xwe badayî gomlek. Min got ez ê bipirsim tu ji ku tê tu çi kar kiriye îro? Te îro çi kir? La wele em sibê darine bûdemê, qolê fistiqê eşk jê dikin. Ez emekli me. Ez dew heyt sala tunela de şixulîm. Min şeş heft proje qedandin. Li vir tu şixulî? Li ku? Tirkiye gelinde şixulîm. Proje çi bû li ser çi tu dixebitî? Va tunelê yeraltı, sulama, xizli tren, de qanel ê avê vana min heft heyt. Wan de şixuliya. Erê heft heyt proje min qedandin. Emekli bûyî li ser? Ez emekli bûm çok şükür ana ji xwe re li gund im. Ez dinlenmiştim êdina. Keçi bikim. Bêhna xwe vedikî li gund. Bax baxçe hinek tişt heye yan hêşinayî heye? Hêşinayî heye çok şükür. Na qafê mêhna şehîr ra nakiye. Erê erê. Ana ji xwe ra li gund im. Walla şehîr bajar êdî nexweş e. Zarok jî her yek li derekê ye. Hinek li Çorlo ne, hinek li Balıkesirê ne, hinek li Urfê ne. Walla ez û pîra xwe ji xwe re li gund in. Tu pîra xwe tu li gundî. Xaniyê te li vir heye, baxçe heye kem zêde. Li Urfê jî heye. Çok şükür Xwedê Teala em perîşan nekin. Helalinde em şixulî niha. Yanî heram malê min de tune çok şükür. Ova ye wellahî wek em dike çi bikin. Yanî bo ew fistiq te got fistiqê min hene li çend kok fistiq e kem zêde? Wellahî dorê hezar darî heye. Dorê hezar darî. Mesela em bêjin ku hezar dar hebe maleke bi xwedî dike? Erê xwedî dike mesela îsal tonê wî bi 450 milyarî me firot. Îro ku çar ton ji malekê re werin dariyê ser du trilyonan re bê. Du trilyon jî îro malek pê rehet derbas dike yanê bê. Tiştekî her tiştek bi biha ye lê belkî îşte îlac heye, gubre heye, tişt heye. Jî heye. Ama mesrefê mesela cotê wî em bi xwe dikin, îlaca wî bi xwe dikin, mera wî bi xwe dikin, topkirina wî bi xwe dikin. Avantaja me va ye. Niha wexta to topkirinê, komkirinê ye yanî ew fistiq? Wellahî aydina deh panzdeh roj din em ê îşela top kine. Te got min îro çi bi dem kir tiştê talê hişk mişk te. Talê hişk nav de hene. Em wana qut dikin îşte ku bira dar xwe pîs neke. Zivistanê ji bo darê fistiqan tiştekî ku hûn bikin heye? Tiştek tune heral zivistanê. Walla zivistanê gubre dikin. Cot dikin, cotê wî dikin. Çele em dibêna. Cotê çele, avdana çele başqe ye. Li vî gundî sevaltî yan dibin lê heyvan heyvan bi xwedî sevaltî tune li vir gund. Qediya berê pir bû. Berê mesela li vî gundî du kere hebûn. Em divê kere suriyê pêz re. Zanim keriyê pêz. Ê bo wan no karek tune na em derin mas dew em li markêta dikirin. Hatiye wî halî ye. Hatiye wî halî ye. Çima ji ber çi bûye yani? O pîrekê na xwedî nakine. Pîrekê na. Çima wela mêr bi xwedî bikin. Wela xwedî nakine. A na mesela tu bê a ji vê pîrekê re bê di bizina wîna bê ma ez kanim lê binêrim. Here ji min re markêtê bikire wîne. Yani mezinê me Li rahatî xwe dinêrin. Mezinê me digot rok bibe digot wê pîrek mator bi peya qarsêl bin. A na em gurga bûne. Na emr emrê pîrekan e. Wele bila bibe zahmetî zêde wan kişandine di dîrokê de. Belkî hê piçekê niha rehet in bila rehet bin. Wele pîrekê niha rehet dikine. Niha rehet in. Wele rehet in. Ê merî jî rehet in. Çima zilam jî rehet in. Merî îşkencê telefon dike dibê elo a şeş ma peya dûra malê didine. Ê xalim serê peya ve dare parka radikeve. Wêrê yek YouTubeê de derket bû digo ez sê mehene digo parkê di erebê de radikevim. Çima di parkê de raketiye? Derdê wî çi bû? Wijdana pîreka kêm e. Wijdana pîreka nola peya nabe. Wijdana wele pîrek dayik in dayik. Çaya wijdan wijdana pîreka tune ya. Na wele wijdana pîreka tune. Na da cehnimê de jî pîrek Pirin peyan dikin. Na na peya peya hey zulmkar im wele. La gî peya gî neke sedî du du vurgar ke va gî peya gî rehmanî ne eştere ke. Te niha her çi kar bikî êvar bû te her li malê rû. Êvar ez em xwe rakevim em nimiya xwe bikim rakevim. Divê parsiyê jinana xware wele peyana Na na. Wele jî bile jî. Min got vê parsiyê jinana xware na ê peyana xware. Erê jinek ana ser zorî ke emrî xwe çirmîş bike a peyan neyûrike. A dabê te derewa dikiye. Bê xwe. Ê la tu çira heq nadiye me te nigî xercê dixiye. Ê. Ca wê feqîrê min nezewce. Kî ca were nê bike. Kî şîvê bike. Çima çima me jin yanî me şer kir wele. Temaşevanên hêja em ketin nava şer ha dibêjî. Kana nan û şîva me ca we nikare. Hela bisekine dibê ku pîrek nebe Kê xwarina zilama çêke? Em li ser vê şer dikin. Em jî dibêjin, xaltîk jî dibê bila mêr zilam bi xwe xwarina xwe çêkin. Xaltî tu mafdar î, tu bêje. Ez ê mîkrofonê bidim te. Na na mebe me mehmê. Hesabî wê nê ye. Nê ku Wele ew çi ye hûn çi ye hevin? Çi ye te ye? Pîreka pismamê min e. Ha pîreka pismamê te. Ema ew rast dibêje. Ez ji aliya wê digirim ha. Tam tu jî pîrekî di heqê wê digirî. Na na rastî ev e. Wele rast dibêjî. Ya peya 24 saeta dişixule ku pîrekê li mal zarê xwedî ke. Wele pîrek jî dixebitin niha êdî ew ew Tamam pîrek li hindir bixebite. Ew derbas bûye. Derva dişixule kevir di peya ke do ma peya çi to bike. Ê tamam barî peyê giran e ha ne nolayê pîrekê ye. Tu çima direvê were li cem vî heq mafê xwe biparêze li dûr va nîne. Barê peyê wele vê dewrê giran e. Wele me kem ma em ê şer derxin ha. Ez ji aliyê jina digirim ji ber ku ez jî jin im. Edaleta te tune loma tu alî jina Na wele edaleta min zav heye zav heye. Wele ew pîreka ne dorxî ye. Rast dibêjî edaleta zilaman ne doxrî ye. Wela dewlet jî milet yanî dewlet jî mêr e, kolan jî mêr e, her jî. Dewletê îmkan dana pîreka mala me şewitî. Na wele xwezilê bidana, îmkan bidana, maf bidana jina. Ê elo şeş ma peyo feqîr dûre malê darî. Na wele kêm e. Hê jî em zêde dixwazin mafa bidin me. Bêjin zû zû peyê dûre malê dixe ku peyo yî heqli be. Carek di bê bê. Min got ma jin peyê zû zû dûre malê dixe ku heqli be. Hema peyê heqsiz e jin mecbûr dibiye. Ma tu şûrî çekê jinê hene pê re di ew ê herbê bikin. He? Ê el ku kêfê xwe dikim ecele. Welle me tu qurbana welle wî memî. Wal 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 mal ma cem te cewba kêfa dî. Wele wele tu mafdarî ez ji aliya te me heta şerek dernekeve em ji vir birevin. Tu dîsa jî li ber xwe bide temam wekî me gotê. Şer nine lê em diaxivin em şore dikin lê tu şorê rast dikî. Ê memê dorxin şorê nakiya. Rast e tu ya doxir dikî. Misê la. Binê bira misê dorxin. Mala te ava na jin ya doxir dibêjin. Edaletê te nê dorxê te boş berde. Divê edaleta zilaman ne doxriye ya jina doxriye. Ne doxriye. Ne werke bin. Mala te ava hevala xeyriye. Ablaya xeyriye. Xatirê te. Me got ciwanek me dît me got em hinekî şorê bi te ve jî bikin. Tu çi dikî li vî gundî? Tu Gund wele hatime mîvandariyê. Malê mêvanî li vir. Erê, malê xaltiyê min e, hatime xwe re bigerim. Hefte Xaltiya te li vir e, mala xaltiya te li vir e? Hefte sonî mal im, xwe re min got werim tûrekî gund bavêm. Ê wekî din tu li yanê tu li gundê te li vir e li Rihayê tu dimînî tu li ku dimînî? Ez Rihayê dimînim, gundê min cihekî din e. Taşan. Çi ye navê wê? Taşan köyê. Taşan e, gundê Taşan dibên. Tu li gundê te jî tu diçî gundê xwe jî? Erê dam gundê xwe jî. Tu li gundê min gava ku tu têyî gund tu çi dikî li gund? Gund wele ew ê dikine. Çi ye? Cot tajon, pale dikin. Palê dikin, cot tajon. Ev dikin, budemê dikin. Budemê dikin. Buda tu me tu çi dikî? Tu tu jî wan budemê filan jî dizanî? Na ez fisiq misiqa kom dikim. Ez budemê çapê mapê nizam. Tu traktorê diajoyî? Dajo. Ê tamam işte tu yê civan bila traktorê biajon yê dî jî bira budemê bikin. Erê. Budema ku dibêjin mesela ew fistiq kom kirine? Fisiq kom kirine darê iş miş budem dikine. Budem ya ku dibê yanê darê hişk jê diqetîne. Erê. Qolê iş miş bî giya jê qut dikin. Tu ji gund hez dikî ji bajar? Wele gund hez dikim. Rastiye bêje. Te çi xweş zimanê xwe jî ji bîr nekiriye. Tu çi bî bajêr jî tu çi herî ku derî jî tu zimanê xwe diaxivî ew xweş e. Ez aslê xwe înkar nakim. Eslê te çi ye ke bêm tê dibê çi ye eslê? Esil çi ye yanî? Aslê min kurmanc im. Ziman e yanî eslê te, urf e, adat e. Urf e, aslê min urfê ye. Na, urf e, adet dibêjin ne çanda te, kultura te, zimanê te yanî te got lê eslê xwe ji bîr nakim. Eslê merivekî çi ye ez ê bêjim ji ciwanekî bipirsim. Aslê min zimanê min e, merî min in, nasî min in îşte. Ew eslê merivan e. Kokê meriv axa meriya gundê meriyan. Erê gundê me erê wa ye. Em ji we ciwanan hêvîdar in yanî hêviya me ji we heye ku hûn ziman ji bîr nekin û urf edet û kokê xwe ji bîr nekin. Hêviya me ji we zêde ye. Mala te ava tiştekî tu bêjî heye? Na sax bî Xwedê we yî razî be hûn xêr hatin dîsa. Nav xêre de bî. Xatirê te. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Ez nav te pirsim. Navê te Elîf e. Elîf, tu li gund çi dikî? Te. Ez gund ev dikime, digerime. Hema belediye me re park bike hîn rind e. Tu li gund digerî lê çima li gund kemasiya parqekê heye? Erê. Çima kemasî heye? Mesela salıncaq tune, qaydiraq tune, vana tunen yanî. Ha, tu dibêjî em zarok in, em li gund in lê cihekî ke em lê bilîzin tune. Erê. Ê em ji şaredariya Hewakê re bêjin, li vir bêje bira dengê te bibihîzin. Wele her him hîn rind dibe. A di kamera me re de bêje, bêje ku em parq dixwazin. Em parqê dixwazin. Tu wekî din li gund çi dikê? Mesela tu alîkariya malbatê dikê, tu îşan dikê, çi dikê? Mesela em zeytûna ev dikine, fistixa avdanê dikine. Vaniyê. Zeytûna çawa kom dikin mesela û çi dikin? Em taraxa kom dikin. Ev jî zeytûn e ha, dara zeytûnê. Erê. Taraxê, bi taraxê tu kom dikî. Erê. Tu jî alîkariya malbatê dikî? Erê. Tu çend salî yî? Ez dev yek salî me. Tu dev yek salî, tu diçî mektebê? Erê diçim. Diçe çendan? Şeş. Şeşan. Dersê te çawa ne? Rind in. Tu ji mektebê hez dikî? Erê, pir hez dikim. Kurmanciya te çi xweşik e keçî? Sax bî. Tu her tim di malê te zimanê dayikê kurmancî diaxivî? Erê, erê. Hevalê te jî kurmancî yek tu bêre dilîzî li gund. Gişt kurmanciyê de qise dikin? Na, ez qisa nakim hev na, qisa dikin ema. Ya, na, yanî ha, şore kurmancî hûn dibên şore, qisekirin jî şorkirin e. Ha, hûn dibê em şore dikin û tu zimanê xwe bi kurmancî şore dikî. Erê. Hevalê te jî kurmancî şore dikin? Yek ya tirkî ye he yek ya kurmancî ne. Tu ji wan re nabêjî şore kurmancî bikin? Ez dibêm kurmancî hevna dibê em kurmancî nizanin. Ez dibêm vere em te re şor bikin hevna dibê na. Zimanê me alî ev na ho nabîye. Ha, tu wan ho bike. Erê. Wekî tu tu li gund çi yan tu ji çi gund hez dikî? Mesela ez zeytûn hez dikim, fistiq hez dikim, ez domates, bîbera top kirin hez dikim. Ha, tu ji îşê gund hez dikî yanî. Erê. Erê ez dî xwe re yardim dikim. Em sevkiya dişon, em nanê hazir dikin. Tu ji vî gundî tu qet dixwazî herî ciyekî dîn? Tu dibêjî niha zê li vir. Var vir xweş e. He vir xweş e. Gundê me du ne yek jî ê bavê min e. Îşte ez vira hez dikim. Çawa gund du dîn e? Yek ev der yê gundekî dîn e? Erê yek jî qur ev e Qubik e. Qubik e. Ew jî girêdayî vir e yanî bi hev re gundek in ew gundekî dîn e? Na gundekî din e. Ev qurinc e? Ev hev jî Qubik e. Qubik Qurinc. Erê, arê xwe sê kîlometre hê. Ha, tu carekê diçî wî gundî carekê tê vir? Erê. Ha, li wî gundî kî heye merive wey hene? Merî me hene, bavê min, dî pîrikê min vana hene. Tu pirtûkan jî dixwînî? Erê. Ha, kurta, kitaba tu dixwînî? Erê, erê. Gava ku tu diçê mektebê dersa xwe dikî, gava ku tu li mal dibî tu karê malê dikî. Ez kitabê kurmancî istandim, ev, ev hena ev şor dikim yanî. Keçî tu çiqas xweşik î, tu bi kurmancî kutaya kurmancî dixwînî. Sax bî. Mala te ava, tiştê zêde lazim e ke em ji te hîn bibin ha. Sax bî. Tu tiştê xweş hînî me dikî ha. Ez ser serî min. Wele ser serî te xweş be. Dilê te ew dilê te xweş ez maç dikim. Xatirê te. Ê te jî bî. Em ketin nava civanan. Ez ji we re bêm merheba civanno. Kurmancî zanê? Kî zane? Tu zanî? Navê te çi ye? Navê min Taha ye. Taha. Taha tu diçe mektebê? Erê. Tu çi çendan? Yek, du, du, sisê, çar. Çenda sinifê çenda? Ha difikirî dibê yek, du, du, sisê, çar. Sankî tu diçê şeşa. Heşt. Heşt? Ha maşallah tu mezin bûye. Navê te çi ye? Yusuf. Yusuf tu çi dikî? Hûn li hûn li vi kund çi dikin? Hûn dilîzin û çi dikin? Dilîzin. Top dilîzin. Êvarê dilîzin, top dilîzin. Çi hûn çi dikin êvarê? Êvarê dilîzin. Hûn veşornak dilîzin, çava dikirin mesela yek du sisê yek du çi veş dişirin. Pir dilîzin. Ha saqlambaç hûn veşornak. Erê saqlambaç dilîzin. Navê te çi ye? Eren. Eren. Yê te çi ye? Abdulsamet. Ha hûn bi hev re hûn ji hev hez dikin dilîzin yani hûn şer nakin di nava de şer dibe. Ha? Erê. Hûn car carna şer mer dikin? Hûn hûn hev têxin? Yan jî hûn ji hev hez dikin? Erê. Hûn hez dikin. Ha, xweş e ji hev hez bikin. Erê. Ara sire. Hûn çi dikin careke dibê ara sire çi dikî? Bike. Ez. Lê têxê. Erê. Li hev nêxin ji hev hez bikin. Navê te çi bû? Abdulsamet. Abdulsamet. Tu jî kurmancî zanî? Pir pir. Pir nizanî. Erê. Lê hîn bibin. Meze ez çi bêjim hûn zanin? Elîf heye lê. Ev Elîf. Elîf kurmanciyê pir xweş zanî. Bira ev ji we re bibe mamoste, bibe öğretmen. Hûn ji bira hînî we bike. Elîf tê hînî van bikî? Tê şorî kurmanciyê hînî van bikî? He? Çi zan? Tê na kurmanciyê tê hûyî wan bikî. Çito yanî? Tu kurmancî xweş zanî lê. Ew nizanin lê. Tu wan hûnî hînî kurmanciyê bike. Ho bikim. He ho bike. Dibe? Tu ji wan re bibe mamoste. Werna em bi hev re bêjin bay bay Nûrhaq. Dibe? Yek, du, sê. Bay bay Nûrhaq. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyeke Nûr Heqê Dîn. Îro em li gundê Qurincê yê girêdayî navçeya Hewakê bajarê Rihayê bûn. Em li gund kêm zêde geriyabûn, bax hebûn, boxistan hebûn lê pir germ bû. Yanî gel ji çi mizarîb bû digotin av tune. Baran îsal nebariye, her tiştek hişk bûye, darê fistiqan hişk bûyne, darê zeytûnan heman heman hişk bûyne, dibên em di tengasiyê de ne. Em hêvîdar in baran bibare gel ji vê pirsgirêkê derkeve, yanî tengasiya ser gel rabe. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş, silav û rêz.